Roja Duşemê nifşê yekê ji koçberên li Kampa Holê hatin derxistin. Nifşa yekê ji 800 jin û zarok in ku ji 217 malbatan pêk tên û hemû ji niştecihên Reqayê û Tebqayê ne. Biryara derxistina koçberan ji encama komcivîna Şêxê Êlên Sûriyeyê bû ku beriya demekê li Eyn Îsayê hatibû lidarxistin. Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê roja Duşemê biryar bi cî bi cî kir û dest bi derxistina koçberan kir yên ku xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ne. Em bi nerînekê derketin û kesek derkevin divê ji malbatên ji Şimal û Şerq Sûriye bin û destpêkê em bi bajarê Tebqa û Reqa û Dêrezorê dest pê bikin. Me got berî eydê wek bê em ê rihlakê derxin û an em haziriya xwe ser wî esasî dikin. Rêvebira kampan li kantona Hesekê dibêje astengiya heyî ku piraniya koçberan belge û nasnameyên xwe winda kirine. Zehmetî bi ispatatê wa pişkî tune ne. Di vê riyê de ji ber wilo me me xwest kefaleta rûspiya ji ber nasnameyê wa gelek malbat bê nasname ne wek em zanin yanî şer bû di wir de nasnameyê xwe hiştin û derketin. Di vê di vî mijarî pişkî em zehmetiyê dibin dibînin bes di riya kefaleta rûspiya de em kesê bê nasname jî em derdixin. Berpirsên Meclisa Sûriyan li Kampa Holê tekez kir ku ev nifşê yekê ye û wê derketin ji bo xelkên Sûriyeyê berdewam bike. Ebû Ehmed Şemerî Serokê Meclisa Sûrî li Kampa Holê dibêje, Mercê derketinê tenê ku ji aliyê Şêxê Eşîran kefaleta wan kesa werin rakirin. طبعا في عندنا عدد كبير من النازحين السوريين. Hejmara koçberan pir zor e, bi taybet yên Sûrî, ew ên ji deverên bin kontrola DAIŞ'ê revîbûyîn. Hesedê ew devere rizgar kirin. Rêveberiya kempê û Hesedê biryara derxistina ji kempê dan. Heftiyane 800 heta 1000 kes wê bêne derxistin. Xelkên vegeriyayî tenê jin û zarok in ku di dema şer de ji deverên jêr kontrola DAIŞ'ê de reviyan û ji aliyê Hesedê ve hatibûn veguhestin Kampa Holê. Jineke ku wê vegere dibêje ew kêfxweş e ku piştî çend salan vegere cih û warê xwe. Derketina kampê ne tenê ji xwe re dixwazim, xêrê ji her kesî li vir dixwazim. Ez pir kêfxweş im ku ez ê vegerim cih û warên xwe digel xelkê xwe. Kampa Holê ku mezintirîn kampên Bakurê Sûriyeyê ne û rûniştinvanên wê digihêje 73,000 kes, ji nav wan 31,000 Sûrî ne, 30,000 Iraqî ne û 11,000 jî biyanî ye. Piraniya rûniştinvanên Kampa Holê jî ji malbatê çekdarê DAIŞ'ê ne. Niha jî piştî çend salan dest bi derketina xelkên Sûrî ji Kampa Holê hatiye kirin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Kampa Holê.